Hevdemê rêkeftin û pêşhateyên li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Çemê Feratê, Rûsya bingehnê xwe yên berfireh li bajarê Qamişlo ava kir. Li gorî mîdyaya Rûsyê, Rûsya sîstemên xwe yên berevaniya esmanî û sê helîkopter yek ji corê M8 û du ji corên MIC û pênc ji bingeha xwe ya li Himêmîmê ya li gundewarê Laziqiyê bo balafirxaneya bajarê Qamişlo roja çardehê vê mehê veguhestin. Mîdyaya Rûsyê ew yek bi bûyereka dîrokî jî bi nav kir. Serokê Ofîsa Esmanî ya Rûsyê Tîmûr Xûdayîv di lêdwanekî de veguhestina sîstema berevaniya esmanî ji corê Bantsîr bo balafirxaneya Qamişlo piştrast kir û got, Ew yek ji bo parastina balafiran ji erdê ve ye. Serbarî hebûna burceka çavdêriyê û hin cihên din jî ji bo pişkinîna pizîşkî ji bo balafirvanan. Li vo tevgera Rûsyê li Qamişlo hevdemî bicihkirina hêzên Emrîkî li Sûriyê û belavbûna wan nêzîkî bîrên petrolê li Hesekê û Dêra Zorê, valakirina hin bingehên xwe li navçena din yên rojhilatê Feratê tê. Wê yekê jî derfet da Rûsyê ku valahiya Emrîkî dagire, mîna ku li bingeha Sirînê ya li gundewarê Kobanê rû dayî. Li vo tevgera Rûsyê herwiha hevdemî birêvebirina dewriyên Rûsî-Tirkî li navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re tê ku duh jî dewriya heftan ya Rûsî û Tirkî li navçeya Aliyan ya bi ser Dêrikê ve ji gundê Dêrona Axê ta gundê Delavê Keran hat birêvebirin ku ew yek jî piştî rêkeftina Tirkî-Rûsî ya 22 ê meha borî tê encamdan û di heman demê de artêşa rejîma Esed jî ji Endîwerê ta Dirbêsiyê li ser sînor bi cih bû.